Festîvala Kobanê ya Navdewletî ya Sînema îsal jî dest pê dike. Kesên ku dixwazin fîlmên wan beşdarî festîvalê bibin dikarin ji sibe yekê meha çaran ve heta yekê meha heftan îsal fîlmên xwe ji komîteya festîvalê re bişînin. Festîval di roja ji dayikbûna derhênerê Kurd yê sînemayê bo xelata Palme li Festîvala Cannes ya Fransa biribû Yilmaz Gunî sibe ji dayikbûna wî ye, rojbûna wî ye. Ji ber wê kê jî wana Festîvala Fîlman ya Kobanê sibê fîlman ku wê di festîvalê de bêne pêşkêşkirin werdigire. Û di roja wefata Yilmaz Guney de festîval dawî li nîşandana fîlman tîne ew jî meha nehan 2022 îsal e. Cengo Şerîf rêveberê giştî yê festîvalê ye û derhênera Kurd Evîn Berazî jî seroka komîteya festîvalê ye. Festîval li Almanya li bajarê Dusseldorfê wê were vekirin û tê çaverêkirin ku hejmareke mezin ji derhêner û sînemakaran tê de cih bigirin. Evîn Berazî, Seroka Komîteya Festîvala Kobanê ya Sînemayê ji Danîmarka ji bajarê Zonafolk mîvana min e. Evîn Xan bi xêr hatî. Gelek spas mam. Spas xweş. Bo te û ji bo hemû temaşevanên me hêja. Belê. Filmên ku werin wergirtin sibê hûn dest pê dikin, yani dest bi wergirtina filman dikin, Divê ew fîlm çawa bin yanî hez dikim hinekî taybetmendiyên wan fîlman bizanibim. Ji bo ku xelkên wê beşdar bibin bizanibin fîlmên wan divê çi taybetmendiyên wan hebin. Fîlmê me em bi fîlmê ê wesaîqî documentary ew dikin werbigirin. Gî hemû fîlmekin fîlmê documentary, fîlmê animation, fîlmê ê riwayî. Hêcar Gereke maksimumê wî si deqe be û gereke quality wî baş be yanî quality wî gelekî tiştekî yani gereke ku quality va filmî baş be ku em qebûl bikin. Gereke di salê 2020, 2021, 2022 yanî întajî wî di va sê salana de be. Û gerek va filma jî ya bi zimanê Kurdî bê ya bi zimanê dayîkê bê ji welatê jê hatî û tercemî bi tercemî Îngilîzî hebê serê. Ev hemû şurûtê festîvalê ne ku pêk bînê ku têkevê em qebûl bikin têkev festîvalê me. Belê li gor texmîna we çiqas film wê serî lê bidin û beşdar bibin? Çiqasa film? Meselen ji Kurdistanê ji derveyî Kurdistanê yanî texmînek li cem wê wê çiqas film serî lê bidin? Zanî me me dihûnî dest bi reklamê xwe kir. Bi rastî em gelekî kêfê me xweş bû ino film ne hene li hêvî me bûn ku em reklamê xwe vekin û nihanî heta niha yani heta îro saet 10 sibê ji do de heta îro 10 sibê 16 film ji me re hatin. Ji Efrîqiye hat, ji Emezîg, ji Ewropa ji me re hat. Bi rastî yanî gelek welata ji me re hat film ji me heta niha 16 film, rastî ne 17 film hat gihîştine me yanî heta niha. Siba jî yanî siba em bi rengekî ji ber siba rojê dayikbûnê Yilmaz Gunî ye. Em Alî de rojî yekî çara em dest bi qebûlî filma dikin. Rojê dayikbûnê Yilmaz Gunî û heflê me dawî jî rojê mirina Yilmaz Gunî ye di nehî heyv neha de. Baş e min hez kir vê bizan. Mesela sînemakar çawa dikarin serî li we bidin? Yanî xwedanên filman çi prodüksiyon, çi derhêner, çi yanî xwedî film Çi ne yanî adres çi ne çawa dikarin we bibînin? Erê îro bi rastî bi hîsal me bi rengekî gelekî professional em kar dikirine. Îro hîsal website me heye. Website me kanin têkelî bi bi grûpê festîvalê re bikin. Ew ê me website me kobani/film.com û Emailê me jî heye. Emailê me ê va yanî xas e ew jî ê ê festîvalê ye info at kobani slash film dot com. Baş. Birê website de hemû şirût hemû tişt gî hemû birê website kan têkelî bikin û. Film film jî tedî wê ji me re werine film gî hemû darine lijnê ferzê lijnê ferzê jî ewna li filmê li filma dinêrin û pê re jî netîcê xwe didin va filmê ê wana dîtî baş in em pê re darê lijnê tehkîm û lijnê tehkîm ew ya Kî ne lijnê tehkîm Evîn Xan? Lijnê tehkîm bi rastî me ji çar parçeyê Kurdistanê me aniye. Ji ew ê ji Başûr mamoste Serdar Zengene, ji Bakur Ardîn Dîrin, ew jî derhêner hemû derhêner. Ji Rojava mamoste Betal Silêman, ew jî mudîr intaj e û derhêner e. Rojhilat Zanyar Mihemed e, ew jî derhêner e û Komatî Rotaw ew jî va îdare dike û ji aktorekî Ereb me re heye navê wê Meryem Ehmed e, ew jî aktorekî bi nav û deng deng e. Gelekî spas sînemakara Kurd Evîn Berazî, Seroka Komîteya Festîvala Kobanî ya Sînema ji Danîmarka mîvana me bû.